یکشەم 21 مەهای 1021 گوندی ئەبوجرادê li Rojhilatê bajarê Dirvêsiyê Rojavayê Kurdistanê bi 7 kîlometran dikeve. Jimara kesê di vî gundî di nêzîkî 105 kesîne. Jimara mala 28 malin. Piraniya xelkê vî gundî karê çandiniyê dikin û xwedîkirina lawradê. Gelek kes ji vî gundî derketin çûn başûr Bakurê Kurdistanê ê çûn Ewropa ê çûn bajarê Hindirî ê Sûrî ji ber rewşa aborî. Gundê Ebuciradê gundê Kurmancayî ti kesê din tê tune ji Kurda pêve.